Bi navê Xwedayê Dilovan jiyan bi Kurdî xweş. Çeko got law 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 tacîno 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 tu bi min re dibê ku ez dikim derewan e. Ma qey tu nizanî ku ez difirînim serê mêran e. Qere tacîn sekinî li pêşiya çiko mîna çêlîkê şêran e. Got lawo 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 çeko hema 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 heşî dû heşî û dûrî kerameta guhdar û bîner û temaşevana çi ji qûna te tê meke teqsîran e. Hema çi ji qûna te tê meke teqsîran e. Ma qey di bîr û baweriya te de û di fikr û ramanên te de ez ê ji berî te birevim ji tirsan e. Tu çawa diwêre û cesaret dike li min bikişîne şûran e. Di hesabê te de ez jî mîna diz û eba bozên bajarê Cizîra Botan e de wîl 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 wîl. Ev felekê dewranê wîl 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 wîl. Ev çi dem û dewran e wîl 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 wîl. Ev çi ecêba giran e wîl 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 wîl. Xerîb û dilmilyan e wîl wîl. Wîl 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 felekê dewranê wîl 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 Ya Rebî tu nênî serê tu kesan e wîl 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 Tu me biparêjî ji dek û dûlabê û fitne û bike bek û ewana wîl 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 xerîb û dimriyane wîl wîl. Na keko na, ne wisa ye. Ne wisa ye yê ku min ditirsînî bi şûran e. Hîn derneketine rûyê erdan e. Wî jî dest avête qevda lahûrê giran e. Hesen dî ku siwar hemû li hev ketine û şopa xwe rast kirine ser du xetan e. Di nava wan de tê borîna çeko û qeretajîn mîna du şêran e. Hima hespê xwe rasta rast ajot û çû kete navbera wan e. Got law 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 madam şerê we li ser hespan e. Hema bera yek ji we bireve û yê din bide dû û li pey wî li pey yê din here heya win bigihên bajarê Cîra Botan e. Ah vaye Mîr Ezînê li we temaşe dike tevî vê koma siwaran e. Wê bibînin hespê bezê kîjan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê miryan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ya Rebî tu nênî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêj ji dek û dolab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Bi koyê ewan hemû tişt fam kiribû mîna şeytanan e. Got bê şik û şibhet avaya dubara ke di nava celaliyan e. Vana mem ji destê me xelas kirine bi fen û fîtan e. Şandine cem Zînê ku pê re bajoa kêf û evîna dilan e. Niha jî gava dîtin em vedigerin malan e. Bi vî awayî dikin herin xeberê bidin Memê Alan e. Berê xwe da Hesen mezinê biran e. Got Hesen malîskê bi tinê yan van herdu biran e. Şikir ji Xwedê re sê meh rehetî hatine ji bona me giştikan e. Em tevda bi selametî vedigerine male li xwediyan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu nênî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêzî ji dek û dolabê fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Her kes ji me dixwaze zû vegere mala xwe ji bo dîtina kulfet û zarokan e. Naka çavê kulfetê me giştikan e li devêriya me heman e. Bera hemû siwar hespên xwe bajon û berê xwe bidine Cizîra Botan e. Mîr Ezîn nas kir ku di gotina Bekê Ewan de tiştek heye û ne bi derewan e. Bê gorê bide Hesen ku bike tu gotinan e. Got, gotina Beko rast e, siwar noz û hespa bidin ber zengwan e. Hema Mîr Ezîm bi xwe hespê xwe rakir çargaviyê teviyê Bekoyê şeytan e. De wîl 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 wîl. Felekê dewranê wîl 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 wîl. Ev çi dem û dewran e wîl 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 wîl. Ev çi ecêba giran e wîl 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 wîl. Xerîb û dilmilyan e wîl wîl. De wîl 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 wîl. Felekê dewranê wîl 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 wîl. Ya Rebî tênenê serê tu kesan e wêl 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 Tu me biparê ji dek û dolab û fitnê bek û ewan e wêl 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 Xerîb û li milyan e wêl wêl. Dema siwara dîne ku mîr çûye tevda li pey mîr ezîn bûne rêzê mîna refê qulingan e. Û kerwanê sora bû tim bi temamiyê hespên xwe dan bi teleban e. Û Bekoyê Ewan got, Ah niha wê xuya bike ka hespê kihêl kîjan e. Bûbû qîre qîra siwaran e li ser pişta kihêla û niştiyan e. Mîr Ezîn û Bekoyê Şeytan ketibûn pêşiya giyan e. Siwarên bergîlan ji par re diman e. Pêşî û paşiya siwaran ji hevdu xuya nedikirine bi çavan e. Dawe dawî hema hat xuyakirin Cizîra Botan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 Tu me biparê ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 Xerîb û limliyan e wêl wêl. Efwan. Gava Bekoyê Şeytan ev hîle kir li Hesen û çek û qeretacên hersî biran e. Êdî nema karîbûne ji bo Memê û Zînê bibînine tu çaran e. Ew jî hatin ji nava siwaran e. Çiqasî zor e dane heywanên hespan e. Nikarîbûn berî Mîr Ezîn û Bekoyê Ewan xwe bigihînin bajar û qonaxan e. Berî giştikan Mîr Ezîn û Bekoyê Şêtan hatine peya bûne li Birca Beleke li ber deriyê malê hêla jinan e. Bekoyê Şêtan bi lez û bez hesp girêdan e. Her du hilkişiyane qatê didwane. Beko got mîrê min, te berê xwe dabû sefereke pir mezin û giran e. Xwişka te Zîne niha mabû di mereqan e de wîl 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 wîl. Felekê dewranê wîl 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 wîl. Ev çi dem û dewran e wîl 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 wîl. Ev çi ecêba giran e wîl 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 wîl. Xerîb û dibiryan e wîl wîl. De wîl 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 Felekê dewranê wîl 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 Ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wîl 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 Tu me biparêjî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wîl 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 Xerîb û dilê milyan e wîl wîl. Afwan. Lazim e tu berî hemû tiştiyê her koşka wê û rûnê çend deqîqan e. Çimkî ji berê de nexweş bû û bêtengî ket ser bêtengiyan e. Eger bibîne tu çûye koşka wê ji bona pirskirina halê wê û dil û xatiran e. Wê bê qeder kêfa wê were û dilê wê pir şa bibe û wê wilo zûtir rehet bibe ji nexweşiyan e. Bi destê mîr girt û berê xwe dane hêla û da zînê cihê her du evîndaran e. Dew wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dimilyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ya Rebî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 tu me biparêzî ji dek û dûlab û fitnê bek û ewan e wêl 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 xerîb û dêbilyan e wêl wêl. Gava ku min gihiştibû cem Zînê rûniştibû çok dabû ser çogan e. Devê xwe dabû ber guhan e. Û bi hev re ketibûn suhbeteke kûr û dûr û pir giran e. Ku dinya jî xerab biba dengê tu tiştî nedihate wan e. Memê ji nifşkê ve bihîst ku dengê lingê peyan e ji berê deriyê oda Zînê hat û siya wan jê re bû xuyan e. Hema Zîn veşart di bin dawê kurkan e. Memê dît ku Mîr Ezîn bi Bekova Memê dît ku Mîr Ezîn bi Bekova ji derve hatin oda wan e. Di dilê xwe de got ku ez rabim hukmen wê Zînê bibe xuyan e. Ku ez ranebim jî li pêş Mîr Ezîn ev yek jî bêedebiyeke û bêterbiyeke giran e. Mem jî bê izna Mîr hatibû hêla malê dayra jinan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dibilyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ya Rabbî tu neynî serê tu kesan e wêl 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 Tu me biparêjî ji dek û dolab û fitnê bek û ewan e wêl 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 Xerîb û dimilyan e wêl wêl. Roj baş, şev baş, dem xweş, silavê Xwedê li we bim. Ez benî ji destera Memê Alan û rehmetê Rojê Lêsko beşa Afwan hezar carî pardon. Lo lêborînê ji we dixwazim. Beşa ango xeleka 44 emîn qediya. Ez hîvdar im dilê we be û nê qusûra min efû bikin ji di hemû warî de, hîn di warê hunerî de, hîn di warê huzûrê de jî û her wekî din. Hemû tiştî dinyayê. Ez ê niha ka ez ê tiştan ji we re bêjim. Bes bi rastî jî ez tirsim wext gelek bistîne. Û min dixwest ez van tişta di deriyê ê azadiyê û demokratiyetê de ev helwesta min a yanî ca kî rexna dike û kî heçê li gor min be heçê ne li gor min jî ev ji binî ve qet'an ne muşkile ye yanî ha. Ê bes tirsim dirêj bû û wek neqlik dî jî min tiştin gotibû ser ebcediya kurdî yanî alfabaya kurdî û hingî dirêj bû hatibû qetandin. Tirsim ev jî bê qetandin. Berê meselak me kurdî dibêjin di kurd zirav bera dû dû biqetin. Ê û gelek derva jî meriv ji xwe re dibêje meriv xal nadinivîsînim. Û dûr piştî got qediha meriv dûr wey xwezlam ev jî bi gota nehat bîra min. Wilo ye ha. Ji ber wilo ez ji pêş ve dixwazim wer bêjim. Yanî niha çend saetî de yanî li cem e ha li vir li şarê Parîsê paytexta Komara Fransayê ew bi. Wê sersala nû dest pê bike. Ba ji niha dijwar bêjim, ji niha dijwar bêjim a 2026 a. Sersala û gişa pîroz bi. Her sal wî gelek sersala û eyda û cejna biqedînin. Û em ê ji em ê tim dua bikin ji Xwedayê gewre re û ev sala vê û îca pê vî jî tim û daîm ma çima sal tenê ne. Ev sala vê bi aşitî û bi hezkirin bi xêr û bereket ji bo berî hemû tiştî yanî Kurda û hemû gelê dil dinyayê li cîhanê giş erê wele ser gişa pîroz be û ya Rabbî em wê dixwazin xwedayîtî, aştî, hezkirin û ji bo we gişa temama me jî we jî tenduristîk baş û rewşek laborî jî baş gelek pîroz û ciwan yanî temenekî dirêj û xêr û bereket û xêr û bereket. Û spas ji we re. Îca min çi îro ji karim ji we re bêjim? Îro ez ê vê bijim. Tim û daîma ser pişta min di arşîvê xwe didîta. Ser pişta rûpelek ji rojnama 2006 a ku min ji camiya mizgefta Şêx Seîd min kirîbû va li cem min mayî. Ez ê niha vêna ji we re bixwînim. Înşellah ez karim hesanî bes xwendin hûr ji ber wilo ha. Bi navê Xwedayê Dilovan. Eva ser rewşek ev yanî tiştekî bi rastî heta bixwazim kurt nivîsandine ser Seydayê Cegerxwîn rehma Xwedê lê bê li mirî we bijî û bi rastî jî nexwestin ne ji dûr nêzîk wî na bêşin yanî wek dibêjin serê pênûsa danîne tiştê ser jiyana wî bes em ê dûr bêjin. Va wilo dibêjin. Tiştê wilo nivîsandine ji war bêjim dûr e. Em ê şirove bikin. Hozan yanî Hozan Cegerxwîn ha. Hozan û helbestvanekî Hozan û helbestvanekî Kurdê pir mezin e navê wî Şêx Mûsa. Kurê Hesen e. Di sala 1903 li Bakurê Kurdistanê gundê Hesarê hatiye dinê. 1903 Ji bo ku ew kurê Malbateke xizan bû yanî feqîr bû. Zarotî û xortaniya wî gelek bi belengazî derbas bûye. Bi sedema yanî bi sebeba bi sedema cenga cîhanê ya yekemîn yanî a ewil sala 1914 sala 1914 koçer koçer dibin têne gundê Amûdê. Min ê ji 1903 1914 wekî di emrê xwe giş li Kurdistana Rojava qedandin Amûdê û hatibû Qamişlê min bi çava dîtî gelek derba hatibû Qamişlê Qamişlê bûn ez niha wê wê jî war bêjim li Qamişlê bûn erê wa dibêjî çûn der cara ewil çûn Amûdê bes wir jî ne wir mayî digeriya yanî li Qamişlê bûn. Gundê Amûdê ez dibim em ser vê jî bînin. Şêx Mûs 11 salî bû dest bi xwendina medresê medresên Kurdistanê dike diçe bal seyda dixwîne. Li gelek medresên Kurdistanê û alimên Kurdistanê digere û ilmê xwe temam dike û dibe seyda. Car din li gelek gundên Kurdistanê seydatî dike, seydatiyê dike yanî meletiyê. Lê belê rewşa gelê Kurd ya siyasî û ya civakî bandoreke mezin li seyda dike, tesîrek mezin yanî ha li seyda dike û dev ji melatiyê berdide. Helbest û lêkolînên yanî behs yanî ha Fransî dibe recherche. Lêkolînên bê hempa diaferîne, navê xwe datîne Cegerxwîn, yanî navê xwe leqeba wî Cegerxwîn, yanî xelk bi vî rengî wî nas dikin, nema nema Şêx Mûsa, Mele Şêx Mûsa. Gelek berhemên wî yên edebî û dîrokî hene, mamoste li Stockholmê wefat dike û li Qamişlokê tê definkirin, yanî tê veşartin. Yanî yanî Seydayê Nemir Cegerxwîn li li Qamişloka Evînê hatî definkirin. Ev wilo danîn bes. Ê bes bi rastî jî ev aye yanî we tiştekî bi gelekî bi kurtî jê got ser wî gotine. Ê ser Seydayê Cegerxwîn mero karin pirtûka binivîsîne. Mercietike, erê mercietike. Îca kes çi karin bêjim? Vam çend xal nivîsandî û ekîd gelek tiştê dijî hene bes nehatin bîra min. Tiştê hatî bîra min min daniyê. Berî hemû tiştê dibêjin gundê Amûdê. Şaştî. Ne gundê Amûdê. Bajarê Amûdê. Ne sala evana van kesê ku nivîsandî ne 1903 nivîsandin ya 1914. Ev zû di nivîsandin van. Niha nivîsandin. Ê şaştî. Be şaştî hana bi rastî hene ha. Lê tiştek heye nam dadqurtîn û ser dirin. Meselen min gelek diran ser pişta rûpela dîtibûn. Helbestê ser dayê Cegerxwîn û min re'sên jî stirayê ha. Li gor ku wan nivîsandî. Û min danî ser YouTube jî yanî wek enternet yanî. Min çû li dûr li dîwanên nerî bê hemdî xwe li tiştên din ha nerî. Ê tiştên ha şaş hebûn. Di di yanî çawa dibêjin ebiyat yanî ebiyat. Di di rista de hinek şaş hebûn. Û şaşitîn manê jî tê xeyrandin ha. Û madam wilo ez her hat her ji war dibêjim. Yanî rehmetî Mihemed Şêxo hîn destpêka heye wextê hîn çû Beyrûdê û dihat yanî. Ez hazir bûm di rûniştina wî de derkê. Ê got me Seydayê Cegerxwîn qey aciz nabûn helbestî û distrên vir duwê de. Got bi Xwedê ê min derkê ez dîtim û gelek jî kêfa ji mir tê û ji me hez dike û spasiya min jî kir. Got bes ez rejayê we dikim yanî helbestê min çawa min ê gotibin û hûn ê wilo bêjin. Ji ber ku serbextê min e ne serbextê we yî. Şi'r ê min in û mane jî tê xeyrandin. Îja meselak mezin ev nenîsandiye ev xela niha hat bîra min ha. Yanî mişkilak mezin jî neqeba kêşeyek mezin jî neqeba Seyda Cigar xwe min dît ha. Ser belkî hûn ser ew ê jî ser înternetê jî bên bes ê min dît li cîkî Nîrozik bû yan jî dawetek bû ez dibêjim Nîrozik bû belkî. Seyda Cegerxwîn û Ismet Şerîf Wanlî tenişt hev bûn Ismet Şerîf Wanlî pê esirî bû gelek radibû hay Seyda Cegerxwîn tune bû. Û û Şivan Perwer kîne em digotin. Û Seyda hema tal nedikir destê xwe tiliyê xwe wilo dikir û heqtê xelas kir jî çû eyn ber wilo jî kir destê xwe. Belkî we we fêm nekir çima wilo kir. Bes ew ji ber got kî me ez. Wextî tu dibêjî kî me ez ev a Seyda Cigerxwîn e kî me ez û tu dibê kî me em. Mana gişt xeyê tê xeyran. Ew ser nefsa xwe dibêjin ne ser ti kesî dibêjin. Kî ne kî kî ne kî me ez. Ew Şivan Perwer çû kirî kî ne em. Û daruya dawî hingî recayê wî nakir vir duwê de Şivan Perwer efû kir û Şivan Perwer berdewam dike û bêjî kî ne em. Û bela Xwedayê. Ma êm mişkile ji bo min û we tune ye, bes ji bo Seyda hebû mişkile. Ev ya ji me got ev xala han. Ez ê çi bêjim haka ji war. Di Kurdê zira qet bi qet bi vera bi qet ne mişkile ye yanî. Ez ê binerim dûra ger qetê binerî tiştin ku min dixwest bêjim ku qetiya ez belkî carek dî ji war bêjim. Awê belê. Meselen mero kare rexn jî bikin ma çima xelk rexnê pêxembera jî dikin û feylesufa jî dikin mero kare rexnê wî jî bikin. Gelek nivîsîn û şairê û feylesufê kurdî. Şair ser sera û ser çava. Seyda çi xebat pîroz kiriye yanî bi rastî ji bo Kurd û Kurdistanê gelek kiriye û bi taybetî di riya helbestê de riya şiirê de gelek kiriye. Yanî ez bejna xwe tewînim ji bo wî nayê. Rehma Xwedê dîs lê be, Xwedê di gunhî bibhere. Bes hinekan dibê şairê Kurdî û feylesûfê Kurdî. Walla ê min ez nikarim bêjim feylesûfê Kurdî. Ez nikarim bêjim feylesûfê Kurdî çima meselen dîwana wî di dua da. Diwanê dîwana wî di dua de helbestekê de çawa dibêjin bijî Stalîn dibêje yanî pesnê Stalîn dide û çend rûpela te diqulipîn dinêre dibêjin bijî keçê demokrat. Ê walla bijî keçê demokrat û bijî Stalîn li hev nake ka felsefe di ku de heye. Stalîn yanî bi milyona xelk kuştin. Bijî keçê demokrat û ew şûitî û diktatoriyet li hev dû nakin yanî. Ev min dixwest vê ji wer bêjim. Ev ji xalik a. Ê min Seydayê Cegerxwîn li Parîsê di derba dît. Li Parîsê. Cara ewil hat îca ser cîkiranî cîkirina wî yanî ê got şandibû di wî na na ne me xwe bi wan meşxûl kir. Ê got hinek di hebûn şandibûn di wan. Ew jî heval bûn. Biz Kurdistana ê bakur bû. Wextê gişt vê derê îca xwe me neheyr ka ya ku derê îca cî hevalek me heye cî wî ecibandin got vera Seyda here wir. Û ez vî tişt zanim çima heval ji ber ku hat cem min Razak got ji ber ku Seyda îca xwînê belkî heftîkê deh roja ma tiştek wilo ez nema zanim ev nema tê bîra min. Bes dû re ew kesê ku xwe pê meşxûl kiribûn yanî 10 sal 15 sal piştî Seyda wefat kiribû derkeş çîroka wî li hat ji min gotin gotin ew kesana yek ji we ha ji min got. Ku zane ew me şandibû cem hevalê te, bes piştî ku me ew dît jî Seyda got çi ku heşî hazir a, heşî o jî, heşî me giş e. Got ya ev kurdê me û derdikevin Ewropa jî hîn wek kera û dewaran heşî wa. Zanî çima mesele? Ji ber ku ev hevalê ku ez dibêjim heşî wa tuwalêta wî na ne a kursî bû. Û çima ev jî ji bo tenduristiyê gelek baş e ji ber ku mîkrob ma mîkrob naneqilin. Ê Seyda jî emrê ku wî heyî ne kursî bi zehmet jî bê nal çarmêrkî her çola xwe bike heşî wa. Û bala xwe dayê de ev çîrok ew em dixwest bêjim ev. Nizam ev bala min kişand bi gelkî. Cara ewil wextê min dît bi rastî di wê şevê de ez dibêjim ew jî Newroz bû. Ez hevbeşî wê Newrozê mam yanî feqerak ji mir jî hebû min bi dengê xwe û tembûra xwe min stira jî. Cara duduwan Cara di duan hat û bi rastî wextê ku derket ser sehnê Newroz bû ha. Û alem pir bû bi rastî vê neqlê. Û gişa çepka xwest bijî Cegerxwîn, bijî Cegerxwîn hat ser sehnê maneyê gotinkê bêj. Eyn çawa çawa yani çawa got bîra min dî yani zûrê jor digînim wiha. Yani ev vî rengî me Parîsê wilo dîta. Got bi Xwedê min ropelên jî hezir kiribûn ji bo ku jor bêjim di tarê di winda bûm. Nişt tarê hatiye xwe. Îca wextê got bijî Kurd, bijî Cegerxwîn, bijî Cegerxwîn, bijî Cegerxwîn rabû got na na na, bijî ew xort û jin û keçê Kurd, bijî pêşmerge, ew ê ku sînga xwe didin ber gula himberî dijmin. Got ji war bêjin bijîn, ji min re nebêjin bijîn, yê min tişt nekiriye. Bes ev got. Avaya gelek balkêş bû ji bo min a. Gelek balkêş bû ji bo min. Ez dibêjim ku belkî 70 80 sedî ji Kurda. Çi bû? Got erê lawa em hatin Ewropa û xweş e, azadî ye, demokratî ye, bes bi rastiyê ji wir dibêjim. Bi rastiyê jî em naxwazin, ez naxwazim ku keçê me bibin wek qîzê keçê Ewropiya. Û xelas ez li vir sekinîm vê ha, vê xela han. We gija fêm kir. Û ez naxwazim ku keçikê me jî, pîrekê me jî, jinên me jî bibin wek Ewropiya. Wela min ji wir got naka. Ev ya Seydayê Cegerxwîn ser sahneyê got, ser mesrehê yanî got. Ka çima dûzika xwe nayînim ya. Ev cara duduwan bû. Me got ew giş. Va çi çi dibe? Ez vê jî bêjim. Ez dixwazim vê bêjim berî mirin kê wala. Hevalek me heye Şêx Mûsa Ebdo belkî gelek derba me anî be ser ziman. Şêx Mûsa Ebdo Ewaya ji Kurdê Libnanê yê Cebilgirawî û Omerî yanî Cebilgirawî û Omerî ne. Yê ewaya wextê ku şoreşa Kurdistana Rojhilat çêbû neqeba Kurda û Xumeynî de ew çû ewaya li wê derê filmik jêr dibê Kuxmêtxac. Zanê wextê ku ribik saet 20 deqe dibê kuxmêtxac ku qetê saet û ribik saet û nîvik bi du saet bi çar saet bi jêr dibê longmêtxac yanî a dirêj. Ew kûrmetrajek çêkiribû feqîro sûretê ewê dikişand. Ê helîkopter a dijmin a ji zor vi û helîkopter yanî bombe berdidan û pîjik heşî wa li virî wî jî ketibû û birîndar bibû. Mala Xwedê hezar carî ava got ne cîkî hesas be yanî vîtal dibêjin yanî mala Xwedê hezar carî ava. Vegeriyabû îca belkî Pênc deqak ya deh deqak mabû, ew çû bi şexsa xwe ha Stockholmê û Seydayê Cegerxwîn dît û û filmî wî kişand û gotin yanî gotûbêj pêr kiribû. Belkî car û carna jî wilo şi'rên wî jî derdiket yanî. Meselen digot çi? Digotin em azadîxwaz in, em ne Em aştîxwaz in, em azadî em aştîxwaz in û em ne xwînxwar in yanî em em aştî em aştiyê dixwazin yanî. Tiştî wilo hebûn ha digota. Ew filmê ê Şêx Mûs jî yanî Newroza de erd dikirin Şêx Mûs me gelek kêf dikir ser filmî wî û Şêx Mûs bi şexsa xwe jî yanî şirove dikir, şerh dikir hin bi Fransî bi Kurdî. Saeta wî xweş Ew jî bibînî di arşîva Kurd û Kurdistanê de ew filmê wî na. Gelek pîroz in. Li vir Fransa ser ewê jî televîzyonê jî derxistin ew filmê wî na di exbara de. Eva ji me got Film Qamişlo.